Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja, selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we temama bê. Her kesê ku li ser ekrana Rehber TV îro bernama me yê Fiqh û Jiyan temaşe dikin, em dibêjin şeva we hemiya bi xêr û bi bereket bê û hûn tev de bi xêr hatin, serçava re hatin. Belê îro dîsa em ji bernama Fiqh û Jiyan li mêvanê we ne, li huzûra we ne. Û ji bo bersiva pirsê we bidê Seyda Mela Enwer mêvanê min e dîse jî. Ew jî hazir e. Seyda hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Xêra Xwedê li we be. Xweda ji we Seyda baş înşallah bi selamet. Elhamdülillah em jî baş. Xwedê ji we razî be Seyda em xêra we mezin bike. Belê temaşevanê hêja weke her car em dîsa bernama xwe bi mesela Gazeyê û mesela Tufan Aqsa em vedikin. Çend kelîma em ê dîsa behs bikin û peyra înşallah em ê derbasî pirsê xwe bibin. Lewra mesela Qudsê, mesela Gazeyê, Tufan Aqsa heqîqeten îro mesela herê muhim e di nav alema Îslamê de. Her çiqeder van rojê paşî bi navê agirbesiyê em bêjin sukûnetekî li gor zemanê bihurî çêbûbê jî lê em daîma vê dibêjin em misliman wezîfa me xilas nebûye, wezîfa me dewam dike ji her wextî zêdetir birayê me muhtacê duayê me ne, muhtacê Ku em dengê wana kê li dinyayê bela bikin, nehêlin ku ev mesele were ji bîr kirin bi bernameyê xwe û ji aliyê dîtirê ve jî alîkariyê xwe yê madî, manewî gereke em Gazayê ji bîr nekin, em birayê xwe yê Filistînî ji bîr nekin û lewra ol û bextê kafira tune ye. Mesela va çend rojê paşî de we hemî dibînin. Yanî yekî Firewnî vî zemanî ku em bêjin jêr tê gotin Trump nav çavê temamê alema Îslamê dimeyzênê ve bê endîşe dibêje işte eger ku Hamas Qesam em bêjin vê roja seftê mîsalin va esîrê ku maye ber nedê em ê qiyametê rakin. Yanî ev xeberdana hanêkî ne ji Hamasê tenê re tê gotin. Ji her Musulmanê re tê gotin. Ev tehdîda hanêkî ji her dewleta Îslamê re tê gotin. Û ve ev zilleteka. Eger ku di muqabilê vê xeberdana hanêkê di alema Îslamê rabûbane piya, gotibane asla Em vê ewka hanêkê qebûl nakin vê zulma hanêkê. 50,000 insan hatiye şehîd kirin. Ev erda hanêkê bi temamî bi xwîna şehîdê em bêjin Xezzeyê, Muslimanê Xezzeyê hatiye xwînkirin û di dawiya wêrakê de tê van insanê hanêkê dibê ez ê ji vê derê derxim, ez ê bişîyenime Urdunê, ez ê bişîyenime Misirê, ez ê dibê qey malê bavê wî nakiya û wê ji wê dişîyenê, wir wî ji wê derê dişîyenê. Bo çi gelî Muslimana? Lewra em Musliman heqîqeten me izzeta xwe winda kiriye. Lewra me yekîtiya xwe winda kiriye. Lewra me biratiya xwe winda kiriye. Lewra me hesasiyetê xwe îslamî winda kirine heta ku vî cesaretê distîne. Ji ber wê nake evana zilleteke. Gereke serokê Muslimana di muqabilê vê xeberdana hanêkê de yanî tepkiyekî mezin danîbana. Gereke milletê Musliman heqîqeten cewaba vê cewaba vê ewka hanêkê xeberdana hanêkê diskaka de nîşan dabana. Lê belê malesef eva serê sal û nîvê ye bê çi kirin ji bo ku ji wan nake re ma û deng ji me derneket û em bi zillet me vê nake temaşe kir halê me ji bo ku dibînin van xeberdanê hanêkê jî dikin sibê bikin jî em ê weke vêga dîsa em ê temaşe bikin en vê zêde em ê em ê hêstira bibarînin. Ji ber wê qasî gerek em ji vê zilletê xilas bibin û kêlîkî berê kêlîkê em li birayê xwe xwedîtiyê bikin muqedesatê xwe xwedîtiyê bikin Em bibin yek vücûd, em bibin ji bo ku em bibine quwet û heybeta me careke dîtirê ji teref neyarê Îslamê ve were ferqkirin. Seda Zulam hûn çi di vê xusûsê de dixwazin bêjin berê ku em derbasî pirsê xwe bibin kerem kin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Seyyid Qutb fî Zilalê de behsa Yehûdiya dike. Dibê welem teşhed tarîxu ummetîn ma şehîde bîhî tarîxu Îsraîl minel quswetî. Tarîx nebiye şahid ji li ser ku Yehûdiya ku quswet û qelbhişkîtî û sertîtî kiriye. Tarîx mesela vê cara vê paşînê ku ana mesela 50,000 însan kuştin jî Seyîd Qutb viya nedîtibû. Dibê tarîxa ewelê de Îslamê de tarîx nebiye şahid ji hişkaya qelbhişktiya Yehûdiya ku li ser Ebnayê Îslamê, ê ku dawetçiyê Îslamê ne, ê ku dawa wan kirine bal heqiyê ve, li qarşî wan wan jî ku wan şehîd kirine, wan xîzar kirine, wan kuştine û mesela bi cuhûd û bi î'tîda û bi tenekura lil hudatî ji bo ehlê hîdayetê re Tarîxa dinyayê nebîye şahid li ser ku qewmkî wek Yehûdiya mesela hişkîtiyê bikin, sertîtiyê bikin û mesela zalimtiyê bikin û mesela însana bikujin û mesela dilê wan jî neşewite, Xweda dibê, Bel qeset qulûbûkum fehiye kel hicareti ew eşeddu qesweten. Qelbê we hişk bû, ew wek kevir e, belkî hêj kevir jî Hişktir e. Binê însanê ku ewqa sebî bikujin, ewqa pîre bikujin, ewqa sêfîl bikujin, ewqa ehlê xestexana bikujin û hê jî dilê wan rehet nebe, hê bixwazin hê hinkî dinî jî bikujin. Û mesela ev trom jî derxin. Ê mayî jî derxin ku trom dibên em ê vana jî ji Xezayê derxin û fotrafê heykelê bînaya û çê dike û em ê ji Amerîka riya re çêkin. Mesela ev tişt 50,000, 60,000 însan li Xezayê hatine kuştin, nabê em dawa heqê vana bikin. Em dawa mesela xerabûna xaniyê vana ku xerab bûne em ji wan re lêkin. Nabêne em mesela heq û hiqûqê vana ji Îsraîl bistînin. Em ê hê jî mesela vana ji memleketê wan derxin ku vayê tarîx Nîşan nade ku bi sedsala ye mesela ku Xeza memleketê Filistîniya bûye û mesela Îsraîl sona de hatiye ketiye wê derê û bi zilmen vê îşxalê kiriye û mesela Vê mesela. İnşallah wê nek ji ne meqseda xwe sê de her çi qeder hesabê we ev bê jî. Meqsûda wan mesela ku mesela diha miletê Filistîn ji Xezayê derxin bişînin Misirê bişînin Urdunê li çola wan yaşamîş bikin û mesela li wê derê ew bi xwe yaşamîş bibin derê denizê ye û Bînaya çêkin û bikevin kêfê, bikevin zewqê, zewq û sefatê. Ema Xweda vî tiştî ji wan re nayne. Xweda dibê, Îz te ve îz teezzene rabbuke leyeb'asenne aleyhim îlâ yewmil qiyameti men yesûmuhum sû'el ezab inne rabbeke leserî'ul hîsab ve innehu legefûrun rehîm. Xwe tu bîra xwe bîne wextê Rebbê te î'lan kiriye ku ew ê Xweda bişîne ser Benû Îsraîliya Qewmekî ku ew ê eziyet bide wan, ew ê en ezabê sû, ezabê pîs bi wan bide zewqkirin, Înne Rabbeke leserî'ul hîsab, Rebbê te hîsabê wî serî e, zû hîsab dişîne, we înnehu legefûrun rehîm, û Xweda Gefûr, Rehîm e. Înşallah Xwedê Teala vî tiştî ji Îsraîl re naîle û Xweda dibê mesela we îza caa we'dul axireti liyesû wucuhekum ve liyedxulul mescide kema dexelû ewwele merretin ve liyutebbiru ma alew tedbîra mesela ew ê wexta ku cara paşîn were wexta ku Xweda riyê Benû Îsraîliya reş bike ve liyutebbiru ma alew tedbîra tiştê ku li serê misilman xalib werin ew ê tevî îmha bikin em Lêviya wê royê ne ku înşallah Xwedê Teala wê royê bişîne. Nasîbî înşallah. Seda qusurê nemeyzînin. Mêvanê me lêviya me ne ji Stenbolê temaşevanê me li ser xetê ye. Alo. Alo, selam aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê li be. Kerem kin. Hoca ez tiştekî ji te bipirsim qîza min yanî feqîr e, dirûmayê nexweş e. Li Antalya em fitrê xwe û zika perekî tiştekî em yardimekî bidinê çawa yan lê diçe naçe. Zilamê di hepsê de ye. Deka em ê Seyda pirsin înşallah. Û ew perê ku min got tevî min got ew kene pirseka min din heye min got min wiha perekê ji bankayê kişandiye piştî min ji bankayê kişand ew pere jî 60 milyar e lê dikeve min got ez ê derxim min got ez hinek ji wî jî bidime qîza xwe çê dibe çê nebe. Perê çi ye te kişandiye abla? Yani me xanî kirî me ji ser xanî me ew pere kişandin. Erê. Yani me ji xwe diyar e got êwa hebû jî kes neda me jî rabû kişand 60 milyar faiz yanî îca me 100 milyar teqsît da 100 milyar jî me dest ve da ew faiz dişmiş bû yanî tev me neda. Bê çi lê dikeve ez wîna me hesab kirim min got ez wîna jî yanî ez ê ji nav malê xwe derxim bidime qîza xwe û hinekî jî bişîm yanî lê çe naçe. Carekê min ji Seyda re pirsî got çê dibe yanî got ku tu ji navê derxî bidî çê dibe. Tamam em ê bi Seyda pirsin inşallah. Ew wîna min got ez ê derxim bidim yanî bira dilê min de yanî. Baş em ê Seyda pirsin inşallah pirsa we. Baş e ser çava emanetê Xuda bi xêr selamet. Bimbarek be. Êwe jî gelekî pîroz mubarek bê Xwedê îbadetê we qebûl bike inşallah. Belê ji Mêrdînê temaşevanê me lêviya me ya. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be rehmet dê bavê we. Can hinekî nexweş ev çend sal in got ka hûn karin bi xêra xwe vê roja qendînê jê re dua bikin. Tamam. Dua na ji me re jî bikin deqna ehlaqê me xweş bibe înşallah. Tamam. Tamam inşallah min ji ev re dua bikim izna Xwedê. Înşallah. Baş e. Emanetê Xwedê bim. Xêr û selamet bin. Serçava Xwedê rehetiyê bidê we inşallah. Sêda ev temaşevanê me ku vê gavkê kir dibin ba fitrê min dibe qîza min işte li Antalya ez lamê hepsê de ye. Feqîra ku em fitrê xwe îsal bidine da ma çê dibe an çê nabe. Feqîr be lê diçe zekat lê diçe fitr lê diçe sedeqe lê diçe. Belê sêda. Feqîr be karin bidin kê yanî hîç sorun tune. Û ev dibe me ji ew kê beriya vê gavê ji we pirsiya me ji banqê ji bo xanî me Ji te qirêdî kişandibû werhasil ew ji pêl wî ve wî pereyê em dixwazin ji nav pereyê xwe derxin em wî pereyê jî hinekî jê bidine wê nake çê dibê. Yani qirêdî tabî bi bankayê bi qirêdî kişandibin bê mesûl in. Qirêdî mesela bi faîz e. Îcar lakin wê faîza wî jê re bişînin bidin feqîra çê dibe. Yani kar bidine wê jî. Erê. Belê seyda. Belê seyda. Û ev temaşevana me dîtirê jî ku diya min nexweş e. Îşev jî şeva beraetê em dixwazin seyda ji me re dua bike û ji diya min re dua bike. Şifa xêrê jê re bişîne. Belê amîn. Xwedaya Teala selametiyê bide ji temamê nexweşa re jî û ji wê re jî înşallah Teala. Belê. Alo Mardîn. Alo Kerem ki bi xêr hatin Sêbînê û bi xêr hatin. Rehma Xwedê li dê bavê te Seyda merheba ji we re. Ser çavê me hle we sehle rehma Xwedê li dê bavê we jî bê kerem kin. Gelekî kêfa me ji programa we re tê. Xwedê ji we razî be. Em sêrmîş dikin. Alo. Ha kerem kin em lo guhdarî dikin dengê televizyona xwe bigirin belê. Dewla. Seyda min got ev pêla hanê Seyda tiştek got wilo ji min re bû tereddût. Ha. Ha. Go go rojî go rojî bi sirûmê naşkê. Erê. Mala Anwar got. Erê. Go rojî bi sirûmê naşkê vêca şexsê me ez emeliyat bû. Heft roj û heft şeva mesela ez emeliyat bûm ji mîdê û xwarin û av nedanim sade sirûm li min de. Erê. Ha vêca min got ew ne mana ew ew sirûm kete bedela xwarinê de. Bi xwe de terazî seyda seyda li xêra te ya. Seyda li xêra te tu ne li xêra xwe. Em ê dîsa ji seyda pirsin inşallah. Ê Xwedê nego yanî ez ez ne li xêra xwe ma. Wilo ji min re bû tereddûd got ez got derziyê got derziyê jî naşke bi sirûmê jî naşke. Êva me dîsa ji Seyda pirsin bila careke dê îzah bike belkî guhdarî yanî temaşevanê me ji guhdarî bike. Îşe bila îzah bike. Baş e baş e înşallah ser çava emanetên Xwedê bin. Ya ya alem ve sahlen gelekî Ser çava şeva bimênê xweş şeva mibarek bê. Ji Gaziantepê temaşevanê me li hêviya me ya. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz hocam? Allah sizden razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Allah hayrınıza kabul etsin. Buyurun. Hocam e, bu bazı alimler e, duydum yani hocalar, bizim normal hocalarımız diyor ki bu Berat Kandili yoktur. Öyle bir şey yoktur. Hı hı. Yani var mı yok mu? Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiş mi etmemiş? Ben bunu çok merak ediyorum. Tamam biz bir soralım. Ee, Kürtçe anlıyor musun? He anlıyorum. Tamam. Tamam Allah'a emanet. Hayırlı geceler. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Ee, Siz de siz de Allah'a emanet olun. Seyda vecbo seru mecbo derziya و neyse çi bêjne zolam. Ana ji bo derziya ji bo derziyê quwetê yekî ku îhtiyac nîn be. Derziyê quwetê li xwe ji bo ku têr bibe di mezhebê Îmamê Henîfî de rojiya wî dişkê. Mezhebê Îmamê Şafî de mesela rojî bi derziyê naşkê, bi seromê naşkê, bi seromê seroma ku ji bo wî Wehbe Suheylî dibê seroma ku ji bo wî şekerê be, Bi qenaeta min bi wê dişkê başqa bi seroma naşkê. Îca seroma ku mesela xîza bide însan, însan têr bike, îhtiyacî wê bi xwarinê neyle di mezhebê Îmamê Henîfî de dişkê. Mezhebê Îmamê Şafî de mesela naşkê. Belê. Xwedê ji we razî be Seyda. Ji bo beraetê hûn çi dibêjin Seyda? Ev temaşevanê me dibê hinek gotina beraet tune ket Quranê de heye tune hûn çi dibêjin? Beraet Quranê de tune. Lakin mesela di hedîsa de heye hedîsê zeîf in û mesela hedîsê zeîf jî Îmamê Newewî dibê bi hedîsê zeîf tê emelkirin. Mesela di zemanê Osmaniya de ev şeva beraetê, şevê qendîla kirina adet însan di van şeva de îbadet bike, îbadetê wî bi xêr e lakin gere meriv nîsbetî bal pêxember ve nede. Meriv nebêje pêxemberê awa kiriye, pêxemberê ewqa îbadet kiriye, ewqa li mêj mesela dibê yekî 20 rik'etî bike, her rik'etkî mesela tê de 20 qul huwallah û 30 qul huwallah bixwîne, tişkî wisa tune ye. Lakîn îbadetê tê de menfîetê dide xweyê xwe. Mesela Pêxemberê me aleyhîssalatu vesselam di meha Recebê de, meha Recebê meha Eşhurul Hurum e. Ji mehê Eşhurul Hurum e, ji xwe îbadetê tê de bi qîmet e. Her şev wek hev e. Di Şebanê de jî Pêxemberê me di Şebanê de en pir di Şebanê de rojî girtiye. Gotiye mesela Şeban navêna Remezan û Recebê de ye. Belkî hinkî însan jê xafil bibin. Pêxemberê me di Şebanê de pir rojî digirt. Yanî heta dê di rojî digirt me digot indî nafitre. Di fitirî me digot indî rojî nagire. Lakîn mesela bi îbadeta meriv nîsbetî bar pêxember va nede. Pêxember kiriye çimkî pêxember dibê men kezîbe eleyye muteamîden feqet feqet Felyetebewe meq'adehu minen nar. Felyetebewe meq'adehu minen nar. Bila ciyê xwe di agirê de hazir bike. Meriv nîsbet bal pêxember re nedabe lakîn mesela îbadetî bi xêr e meriv îbadet bike baş e. Yani özellikle meha mesela roja nîvê Şe'banê sêdetê du salek hedîs di wê xusê de hene. Her çi qedar bi navê beraetê nehatiye wekî kirin jî feqet işte Pêxember selam ku gotiye em bêjin şeva nîvê meha Şe'banê işte Xwedayê Teala tê asîmanê dunyayê û efermin bi ka kesekî ku îstîxfar bixwazê tune em wa efû bikin kesî ku vê bixwazê vê bixwazê tune. Wisa hedîsê vî şeklî hene. Ew hedîs her şev e. İşte heqê her şevî de heye. Her şev Xwedê Teala di qismê paşîn şevê de nazilî asîmanê dinyayê dibe. Dibe men yestagfirunî fe estagfire lehu. Kî ku ji min taleba xefrana gunayê xwe bike ez gunayê wî efû bikim. Kî taleba şîfayê ji min bike ez şîfayê jê re bişînim. Kî ku deyndar be taleba deynê xwe Efûa deynê xwe bike ez jê re bişînim. Werhasil heta şeveqê Xwedê Teala vê kelîmê dewam dike. Men yetlubûnî fe fe'utiyehu. Mesela ev her şev heye. Yani ne şeva 15 Şabanê bi tevê tevnê ye, bi tûn şeva heye yani. Yok em dikarin vê bêjin seyda. Mesela Dedi çi wextî mirov emelê salih bike xêr e. Xêr e. Meha Şebanê ye û nêzî meha Remezanê ye di va şevê mubarek de vê wextê mubarek de mo çiqa tobe bike, îstîğfar bike, dua bike. Bi xêr e. Yani tu ew ka wê tune ye, zarara wê tune ye. Ama mirov nebe wela pêxember halo gotiye, pêxember halo kiriye. Erê meriv neke stiyê pêxember çiqa îbadet bikî bi xêr e. Baş. Evet. Xwedê ji we raz bise. Ji Diyarbekir du heb temaşevanê me li hêviya me ne. Alo. Alo. Kerem ki bi xêr hatin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Şeva bi xêr. Xwedê xêrê bidê we, rehme li dê û bavê we, ser çava kerem kin. Di pirsa min heye. Kerem kin. A ewlî însan hinga ku dizewicî pîrekan xwe mehîr didî. Erê. Li wê mehîre zekat dikevî nakevî. Tamam. Başka? Yekî a diduwa însan ji bo ku xanî dikerî wê çaxê ji Katılım Bankası kredî karî bikişênî nekişênî. Ji bo xanî? Erê ji bo xanî Katılım Bankası. Tamam. Kredî karin bikişênî nekişênî. Dûra de dibê faiz tune kar payî heye. Erê. Îkan pirsin înşallah û teala. Tamam. Şeva bi xêr, ser çava. Xwedê xêrê bide we, şeva ji menê xweş, emanetê Xwedê bin. Ji Diyarbekir di ser hêviya me ne. Alo. Alo Diyarbekir. Alo. Kerem ki bi xêr hatin. Xalê Seyda merheba. Ser çavê me bi xêr hatin. Ew xêrê de bin Xwedê ji we razî be. Kerem kin. Xalê Seyda di hev Sûriyê me hebû. Kerem kin. Dengê televizyona xwe bigirin û bi telefonê xêra xwe xeber din. Xalê Seyda gelekî me hebû emelet bû berî emeletê nimêya xwe dikir cîkêk emelet bûyî û pir go nade nimê pir nimê nake sirf telefona dayî eh. Belê. Û xêra xwe jê re dawa bikin eh. Tamam. Sûriya min a di diya jî û qelbê min qapaxa qelbê min ne cî de yî û tasona me heyî. Xirika min jî guetora zeyrlî ye ez nizam me rojiyê karibim bigirim nikam bigirim. Tamam. Tamam. Tamam ser çava ser çava Xwedê selametiyê bide me ji Seyda pirsin inşallah. Tamam. Ser çavê. Emanetê Xwedê be. Seyda zekata mehrê rewin çi dibêjin destbenî? Zekata mehrê li gorî mezhebê Îmamê Henîfî zekat li mehrê dikeve. Yani gava 85 gram zêr çêbû lê dikeve. 85 gram çêbû zekat lê dikeve. Mezhebê Îmamê Malik da jî carkî lê dikeve. Çimkî ji bo ku degiş nabe, mesela carkî ew ê bide û hew dide. Mezhebê Îmamê Şafî da, Îmamê Ehmed bin Henbel da Ji bo ku tê de nema tune, zêdebûn tune be zekat lê nakeve. Mesela ku wextê ku bike stiyê xwe, bike destê xwe, mesela pê îstîmal bike zekat lê nakeve. Lakîn ku îstîmal neke bi sermaye olarak deyne malê bi tûnî mezheba de lê dikeve. Belê Seyda. Ev Katılım Bankası xelk xanî ji wa distînin. Kredî dikarê bistîne ji bo xanî Seyda? Ana kredî bi faîz nikare bikişîne. Mesela dibê kar pay. Kar pay nizam çi ye? Mesela ji qirêdî qertî wexta here Qatilim Bankasî ya bêjem xanîkî bivîne Qatilim Bankasî jê re xanî bikire û bifiroşêkê bi perê zêde wisa dibe bey ev ya caîz e. Mesela xanî difiroşêkê bi fiyeta zêde û kara xwe bi qenderê faîzê û zêdetirî faîzê jî kare kara xwe bavêje serê, ev ya bey'a caîz e. Lakîn pere bi pere bide dibe faîz. Belê Seyda. Diyarbekir di selêviya me ye. Alo. Hayırlı akşamlar hocam. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Ee, hocam Yasin-i Şerif'i okurken yani ölülere nasıl teslim ederiz? Tamam. Başka sorunuz var mı? Teşekkür ederiz. Ee, Kürtçe anlıyor musunuz cevabınızı Kürtçe versin? Hı, evet. Tamam. Hayırlı akşamlar. Alo Diyarbakır. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Min ê siwar kî pirsiyane. Kerem kin. Heşt sal berê zilamê min mare misra min da birayê xwe bi deyn olarak da birayê xwe. Tamam. Birayê wî bir türlü deyne me neda me. En sonunda zilamê min re bî mîktar jê re dibêje kî ez ê bî mîktar bidim. Tu qebûl dikî bike êneka gere tu helal kî. Êneka ku tu helal nekî ez viya jî nadim te. Zilamê min jî dibê kî ku ez hema viya xelas bikim ê dinêka jê helal dike. Ema mare misra min e. Haya min jî jê tune ye. Înce helal dibe helal nabe. Ez dibim ez helal nakim. Tamam. Min got sorî ka nêka jê ez sual bikim. Kerem ke. Îro mesela Berat Qandîlî bû diye em rojî girte. Zilamê em divê tişkî wer tune. Mesela ku meriv qandîla da rojê bigire pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem tişkî wer nekiriye. Divê ku tu bik meriv tişkî wer bike nabe yanî mesela qandîlê de îlla kî tu rojî bigirî ya da xêra wî tişkî wer tune ye. Min got bê soriyê jî bipirsim. Te niyeta xwe çilo anî hînga ku te rojî girt? Wele niyeta xwe sineta Şabanê anî. Tamam. Erê. Tamam em ê ji Seyda bipirsin. Em got xoce tişkî nêka jî pir siwal bikirine we misade bikirine. Kerem ke. Min got mesela zilamê min em jêr divê mesela me bibe vê derê em divê mesela hinkî me bikarîne di heb gedê me yê piçûk jî hene me nabe divê fitrata min de ez nikarim herim ez nikarim herim bigerim herim mesela ew bikim ez vê mesela me bibe pîknîkekî ve cîkî divê na tişkî wer tune ye. Tu dibê me bi kur tu dibê me bi kur ve bibe. Abla te got me ez dibêjim ez namê xwe me bi ku ve bibe. Mesela em dibê me ve pîknîkekî, em dibê me ve ser ziyaretkî, em dibê mesela me min û geda bigerîne, divê na fitreta min de tişkî wer tune ye. Ez nagerim. Divê hûn ji xwe re tu gedê xwe herin ji xwe re bigerin. Tamam. Îndî ez jî dixwazim ki mesela ew bi me re be. Min bes xoce pirsim re xoce jê tişt bibêje çika. Tamam em bi Seyda re xeber didin înşallah bila Seyda ji me re bêje hûn jî li me guhdarî bikin baş e? Ez hêviya dua ji we dikim qandîla we mubarek be. Şeva we jî mubarek bê Xwedê Teala îbadetê we qebûl bike înşallah. Ser çavê emanetê Xweda be xêr û silamet bin. Seyda ev temaşevanekî me got kurê min beriya hingî li mêj dikir feqet nexweş ket. Pey ku nexweş ket û baş bûye ama li mêj nake. Seyda jê re dua kiribûna. Xwedê Teala li mêjê pê şîrîn bike inşallah. Amîn. Xwedê islah bike û îbadet pê xweş bike. İnşallah Teala min dise dua bikin. Pirseke dîtirê jî dibê qelp qepaxçixê min de sorun heye. Guva tir nexweşiya me heye. Wer hesin nexweşî nexwe hejmartin disê heb nexweşî. Bê rojiyê de ez çawa bikim? Ez bigirim negirim? Rojî pê zor be, nexweşînayê pê zêde bibe ya tehlûke hebe gere nekire. O ya jî bira denemîş bike wextê ku zirar pê nekî, zirar nebîne bira bikire, zirar bike kare bixwe. Baş Seyda ji doxtor falan bila nepirse Seyda. Doxtor nepirse jî dibe yanî mesela pirse jî dibe lakî nepirse jî dibe. Baş e Seyda. Ku ew bi xwe xwe zêdebûna nexweşîna xwe bivîne bê pirsiyane ji doxtor jî kare bixwe. Baş e Seyda. Temaşevaneke me got mesela min Yasîn xwendiye ez dixwazim teslîmî miriyê xwe bikim ez çi bêjim? Ê bêje ya Rebî tu xêra vê Yasînê bigînî rihê miriya. Ya mîslê xêra wê bigînî rihê miriya. Ji xwe Yasîn ê ku dixweyîne xêr jê re ye. Lakîn bi qederê wê xêrê jî tu bigînî rihê filankesê filankesê bi tûnî ummeta pêxember pêxe baş dibe. Çawa sêra xwe dijwar razî bê. Dibê mehra me hebû temaşevana me got mehra me hebû zilamê min da birayê xwe bi deyn û werhasil nedaya ka îmkanê tunê ka çi ye. Zilamê min hinek zêr hebû bîlezik falan got dixwaze ew jî tabi hinga hinga mehra wê tune ye jê hindiktir e. Gote min haşta re zêva bidime te û helal bike êdî tirê. Û ez jî helal nakim, ma ku ez helal nekim helal dibe? Helal neke helal nabe û mesela jê re deyndar e gere mehr li mîste wê tev Kengî bidê. îmkanayê çêbû gerek e? Yanî îmkanayê kengê çêbe gere mehra wê bidê kî wextê ku bixwaze. Pirseke wê dîtirê jî sêda dibê min îro rojî girtiya. Zilamê min ji min re gotiye qendîlê de rojî tune ye, rojî qebûl nabe yanî nayê girtin ma tiştekî wisa heye. Tabî wê ser niyeta Şabanê. Rojî di Şabanê de heye. Di Şaban de ne bi niyeta Qendîlê be jî bi niyeta Şabanê rojî heye. Rojiyê sehîh e. Sehîh e, qebûl e. Belê sere dibê ez zilamê xwe re dibêjim carê me devera ve bibe û min û zarokê min mesela parqeke we ser ziyareteke we bexçekekî dibêje ez adeteka min wisa tune ye ez we nabim û win herin yanî win çi dibêjin rast e ne rast e gerek e. Esasen mesela pîrek mesela Yûsuf Qeredawî dibê ne hepsa ku di hundir de meriv wê heps bike. Îca binde li gorî adet meriv carna wê dibe pîknîkê jî dibîne digerayîne jî dibe parqê jî filan. Lakîn ku daîm ew jî ji adet zêdetir here ew jî ne ne qenc e. Lakîn mesela li gorî urf û adetê meriv carna here pîknîkê, cara here devê çema, cara here hêşînkaya viya xweş e çê dibe yanî. Sêda gelek cara ailê mesela em bêjin problemê aila de hinga ku mirov wa guhdarî dike ev mesela dibe sebebê problemê mesela pîrek genelde vê dibêjin dibê zilamê min re eleqe nake zilamê min zaman nadê min zilamê min deverekî ve dernaxê mesela erê tu şixulê ama bila heftiyê rojekî saetekî me bi hev re em hene deverekî hewsa wê hêviyê dike ji zilamê xwe. Ê wela heq e. Yani va Yani mesela heq heye. Pîrek daîm di hundir de be û daîm qapalî qapî de be û bi zaroka re sürekli meşgûl dibe. Daîm meşgûl dibe û carna derê derva bînayê dertê carna mesela here hinkî ciyê pîknîka ciyê mesela parqa ciyê mesela ku keyfa meriv lê tê heq heye. Yani mesela zilam di şixulê sê de gelek cara tu dî hel bikî gerek mirov li huzûra xwe meyzêne eger ku bi tiştekî wisa huzûr çêbibe Yani ji bo çi wê wela ez nakim û bê sebeb bê fitnê û bê huzûriyê wê çi lê zêde bikê. Huzûrsizî çêbe di malê de huzûrsizî hebe eva ti fayde tune yani. Mesela gere li huzûra xwe, li huzûra zarokê xwe ya pîreka xwe mîne çapê kêfa wan tê. Mesela hefteyê carkî ji du hefta carkî mesela sê hefta carkî wan derxe bibe mesela cihê pîknîke ev ya normal e yani. Belê sêra. Ji Entabê temaşevanê me lêviya me ye. Alo. Belê Entabê ji xetê ket. Şirnex lêviya me ye. Alo. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Şirnex bi xêr hatin. Hayırlı akşamlar konuştum. Xwedê ji we razî bê bi xêr hatin. Hocam bir sorum olacaktı. Kerem kin. Hocam bir erkek eşine kan verebilir mi ya da kadın eşine kan verebilir mi? Ê ka em ji Seyda pirsin tu bi tirkî fêm dikî Seyda bi kurmancî bêjî bi kurmancî. Belê belê. Tamam. Em ê em ê Seyda pirsin inşallah. Başa emanetê Xwedê bin şeva bimênê xweş. Û özellikle ev şikayet jî tê Seyda mesela pîrek vê dibêjî dibê mesela dibê zilam xwe dişuxulê heta êvarî em jî di hundir de dişuxulin. Zilam gava tê nav zarokê xwe êvarî jî Yanî îhtiyacîya zaroka bi bav heya. Dixwazin bavê wa bi wa re eleqe bike, xeber bide, heta bileyîzê bi wa re xeber bide weya dersê wa. Ê zilam jî tê malê, tê mîzênê bi telefonê de ya. Weya bi televîzyonê maçê seyr dike. Yanî weke ku ti caran ne li malê bê. Hînga ku em vêna dibêjin jî dibê tu çima îşê xwe ji min tînî, tu min serê min re dike dir dir falan. Ev dibine sebebê bêhuzûriya nava jin û mêran de. Huzûrsizî binê pêxemberê me aleyhîsselatu weselam. Bi Hezretî Ayşe re misabiqe dikir. Ji bo xatirê kêfa wê bîne. Mesela carekî baz didin, bi rê de baz didin, pêxember dikeve pêşiyê. Cara dinê mesela Hezretî Ayşe dikeve pêşiyê. Pêxember misabeqeyê pîrekê xwe re dikir ji bo xatirê kêfa wan were. Îcarê ku mesela mêr ji xwe wextê li îşe, wextê were malê jî bi telefonê bileyze, bi zarokê xwe re şa nebe, kêfa wan neyne, Ev yanê huzûra aileyê çi dimîne yanê? Belê ser gerek wêna nekin zilam. Ji Gaziantep dîse temaşevanê me li ser xetê ye. Alo. Alo, selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatin. Sağ olasınız. Kandiliniz mübarek olsun inşallah. Allah razı olsun. Allah hayırınızı kabul etsin. Hoş geldiniz. Buyurun. Sağ olasınız. Ben şey soracaktım da. E, şimdi biz böyle kandil gecelerinde Veyahut da hafta içi şey yapıyoruz, program yapıyoruz mesela. Hı hı. Ee, mescide iniyoruz. Mescit bütün binaya ait. Hani diyoruz acaba başkalarının hakkına şey soba yakıyoruz. Acaba başkalarının hakkına giriyor muyuz, girmiyor muyuz diye bunu çok düşünüyoruz. Evet. Seyda'ya bir Yani soralım. sorun bu olacak. Seyda'ya bir soralım inşallah. Hı hı, tamam sağ olun Allah razı Peki olsun. siz biz Kürtçe cevap versek olur değil mi? He olur evet. Tamam. Oldu Allah'a Allah'a emanet. Hayırlı Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Batman Eleviyame. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Batman xeyratın. Seydem şeva bi xêr be. Xuda xêrê bide we, rehmet li bavê we, Xuda ji we razî be. Seydem sualek me hebû derheqê rojiyê de. E, Kerem kin. Dostekî min heye ev çend sal e çûye eskeriyê rojiya xwe xwariye. Belkî ev deh sal filan çêbûye. Îca îsal rojiya xwe digire di kefereta wê dê em ê çawa bidin. Tamam. Ka me Seyda pirs. Tamam Seyda. Ser Yani çav. her sal wê carekî bide bide yoksa tamam wê carekî bide min dixwazim ku Seyda ji me re Tamam. Em ê ji Seyda pirsê inşallah wê Seyda cewab bide biz da Xwedê. Tamam Seyda. Baş e şeva me ne Şeva xweş şeva xêr te be. Xwedê bi xêr û selamet bin. Seyda ev temaşevanê me got binê bînayiyê de mescid heye û di va rojê te dî qendîla falan em carê wisa programê çêdikin, program îslamî. Qey em dikevine heqê hineka de yanî gunhê xelqê dikeve stûma de ji bo ku bînayî hemî ortax in di wê mescidê de. Hûn çi dibêjin Seyda yanî tu webalek wî heye? Bîna mesela ku ceryana wê neşixulînin. Mesela heq ji wan neçe tu ewke wî tune. Wê mesela herê jî ku ew bi xwe pê razî bin. Pê razî bin zirar nake. Dêxine mescîd jî. Mesela ji xwe binî bînayê ji bo xatirê tiştê wisa ye. Ji bo xatirê mewlûdkî, ji bo xatirê mesela tazîkî ya xwe de mesela şînkî şayînkî Binî bînayê ji bo wî hawayî tê îstîmal kirin. Ew ê çima heqê xelkê? Yani mesela ku gotibin wela tamam ji bo li me jî tenê me vê ewkî kiriye va tiştê dê wene kirin ne bi dilê me ya. Ne wisa sê de hanî belkî lê me wexta em bêjin ewkî bikin ceyran şikî sîwa û ew jî nedin temamê bînayê bela bikin vê ceyranê belkî ew naw bin wisa sê de. Wextê wisa nîn be. Tiştê wisa tune bin xem nîne. Ji xwe mescid ji bo va tişta ye. Heqê kesê nakeve. Baş e serê xwe ji we razî bê. Jin û mêr dikarin îhtiyac hinga ku çê bibê xwînê bidine hev du mesele ser. Xwînê karin bidine hev. Mêr kare bide pîreka, pîrek kare bide mêra. Mesela ev ya zirara wî tune. Ne weke şîr, ew yani wa tiştê dîtir ye na. Seyda ev yekî rojiya xwe berî deh salan eskerî rojî xwariye. Vêga dixwaze ew kî bike. Mesela rojiya xwe qeza bike. Wê kefaretê wê nake çawa bidê sêde? Her sal wê bidê wê carekê bidê? Wela kefaretê wê li gorî Îmamê Şafî, Îmamê Ehmed bin Henbel gere her sal bide. Mesela ku ji bo wextê kêfî negirtibe û bi deh sal ser re derbas bibe kêfî negirtibe her salê gere kefaretê wî bide. Li gorî Îmamê Henîfî, Îmamê Malik kefaret nakeve. Mesela çawa li mêj li însan here û kingê be wê qeza bike û kefaret tune, rojî jî wisa ye. Heta Yûsif Qeredawî dibê, dibê mesela delîlkî quwetlî tune li ser kefaretê. Bide mesela karibe eger quweta wî hebe bide baş e. Û mesela salkî jî bide baş e û karibe her sal jî bide baş e. Baş Seyda. Stenbolê lêviya me bi Sada Wehebî Seyda. Alo İstanbul. İstanbul bi hatin. İstanbul dengê televizyona xwe bigirin ji bo hûn dengê me bikin xêra xwe. Kerem kin. Em em li benda we ne dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xocem pirsam yek jê eva Belê. Zekat li ku zarokê mihov diçê? Belê. Tefselat yenê ya dê çi bû ya? Îxtiyarî zaf zor a. Belê. Ey baş e. Ewa zekal ku zarokê zaroka diçê mihov kurê xwe keçê xwe bûkê xwe. Tamam. Tamam em ê pirsin inşallah. Belê. Ê baş e. Ya dî jî gava ku hate bîra we hûn ê pirsin inşallah. Belê belê. Ji bo ku em nekevine heqê vanê dîtirê de. Aynen aynen. Baş emanetê Xwedê bin şeva min ê xweş. Xêr û selamet. Diyarbekir lêviya me ya. Alo. Seyda selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda pirsa min a ewil va îsqat milet a miriya didin de va îsqat çi ye û gelek milet jî bi saxiya xwe da pêş xwe da îsqata xwe dide. Erê. A dudiya jî mirî telqîna wan li ser bavê tê dayîn nayê dayîn. Li ser çi? Li ser bavê, telqîna miriya li ser bavê tê dayîn. Li ser bavê. Erê. Yanî ku bêjin filankesê kurê filankes, navê bavî bêjin. Erê. Tamam. Tamam. Ser çava bi xêr û selamet. Ora xêr. Belê Seyda. Zekat Seyda. Temaşevanê me got zekat mirov dikare bidê kîjan ewladê xwe, bûkê xwe, kurê xwe, Zekat li gorî mezhebê Îmamê Henîfî, Îmamê Ehmed, Îmamê Malik zekata bavê li ewlada naçe ya ewlada li bav û dê naçe. Heta mezhebê Îmamê Malik dibê li. Kalik û li pîrê diçe, li torina diçe lakin li ewlada naçe. Mezhebê Îmamê Şafî dibê yekî kurê wî jê ayrî be û bixebite, ne nexweş be, ne seqet be, bixebite, bi xebata xwe îdara xwe neke, bav kare zekatê bidê, sirf di mezhebê Îmamê Şafî de. Mesela dibê çimkî qûtî wî nefeqî û di stiyê bavê de ne wacib e, kare bixebite û bi xebata xwe îdara xwe nake, ew ê zekata xwe bav kare bide wî kurî. Ew jî di mezhebê dinê de tev mene dikin. Îcarê mesela ku wexta ku ne nexweş be û bixebite îdara bi xebata xwe neke, bav li gorî mezhebê Îmamê Şafî kare zekata xwe. Yanî wî wextî gava ku nexweş bê nikaribe bişuxulê, Ew nikare zekatê bide, dingî balê xwe bike. Bavî de wacib dibe. Ku nexweş be, seqet be, nefeqî wî di stiyê bavî de wacib e, wê şexê nikare zekatê bidê, zekatê bidê hawê dide xwe. Baş e, Seyda Xwedê ji we razî be. Pirsa me dîtirê temaşevanê me got îsqat çi ye? Û hinek insan bi saxîtiya xwe din ma çê dibe. Îsqat xwe gere bi saxî wî be. Bi saxîtî gere me be. Îsqat kefaretê rojî ye ê sonda ye. Kefaretê li mêjê tune ye. Kefaretê rojiyê mesela yekî ku rojiya wî lê here û nikaribe bigire gere kefaretê rojiyê bide. Kefaretê rojiyê mesela ev yanê bi nesa Quranî Kerîm e. Gere mesela wê çaxê gotiye kulmkî gerim, kulmkî gerim ara tune ye. Mesela xwe yê tehzîbê, tehzîbê dibe kulmkî genim wê çaxê kulmkî genim bi çar kulm, bi pênc kulm xurme biye. Ji ber wî hawî genim pirî biha bî heta ji Medîneyê dihatin Şamê barkî genim dibirin hawêk barkî zêr bibin. Îca ana genim wê çaxê mesela erzan bûbû şey pirî ku biha bû anîn fitre anîn du kulma. Heta Îmamê Henîfî dibê du kulme halbûkî mesela fitir bi deh kulma jî nabe. Îca çimkî genim ana pir bîye her çol tev bûne genim bîçer û îş wê çaxê motor tune bûn. Mesela gotine genim kulmkî be, du kulm be, mesela fitir çar kulm. Lakîn mesela çar kulm xurme ye. Çar kulm xurme, çar kulm xulme, mesela xurmê en erzan 50 kaxidî ye. Û xurmê heta baş dora 200 kaxid, 400 kaxid heye. Mesela ana Diyanetê fitira 180 kaxid daniye, normal e mesela. Îcarê kefaretê rojiyê di ew kê de kefaretê rojiyê jî meselekî rojiya wî lê qeza hebe nikaribe rojî bigire ger saxiya xwe da bide. Û yekî bimre jî nede wê çaxê ji maliyê wê bê derxistin bide. Û kefaretê sonda yekî sond xor be li sonda xwe qelibî be gerek kefaretê sondê bide. Deh feqîra têr bike ya deh feqîra bi cil bike ya kolekî azad bike ya jî van her sê tişta jî nikaribe bi sê ro rojî bigire. Îca kesê ku nikaribe mesela deh feqîre têr bike ya bi cil bike, bi cil bike kare herekî jê re gorekî jî bisîne, atlêtkî bisîne, gomlekî bisîne, çakêtkî bisîne çi karibe kare mesela bistîne. Îca wexta ku nikaribe mesela ew ê bi heyata xwe de ji xwe ew ê bide yanî. Mesela. Axirê li benda me ye. Alo. Alo, selamun aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Kandîla te bimbarekî be inşallah. Êwe jî mimbarek bê, Xwedê ji we razî bê. Ana rojî pêşiya me de diya min nexweşîna astimê ye xoce. Nexweşiya çi ye? Astim. Astim a. Yani nikarî nefesê bistînî dixuxi sürekli. Belê. Tüpek heye tüpek mecbur e tüpek bixuxi mecbur e tüke tüpek heye ev bike. Tamam. Qulanmış ke. Ev ya rojî bozmuş dike xoce. Ew tupê ku qulanmış dikin. Erê wana yani mecbur e yani rojî rojî digre ama mecbur e wana qulanmış. Em seyda pirsin baş e. E tamam. Tamam Xwedê mala we ava ke û Xwedê. Şeva we bimêne xweş, Xwedê selametiyê bide inşallah. Bursa li benda me ye. Alo. Alo. Kerem kin bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be inşallah. Xwedê ji we jî razî be kerem kin. Devletekî devleta İslamê ye. Qanûn sîstema wê ne bi şerîatê ye. Belê. Ev devlet darül kufr e sayılmış gibi şerîatê de yoksa darül kufr sayılmış gibi. Tamam. Kamê pirse inşallah. Erê. Tamam. Tamam ser çava emanetê Xwedê. Seyda ev temaşevanekî me got ma telqîn li ser miriya bi navê bav werê xwendin çêdibe yan çênabe? Hala telqîn xwendin ne sunet e jî. Yanî telqîn di Şamê biya adet mesela dixweyînin ji bo saxa aslında telqîn tê xwendin. Ji bo miriya ji bo saxa mesela nesîhet e. Îcarê mesela wexta bi navê dê tê xwendin bi navê bavê jî bê xwendin zirar nake ji xwe ne sunet e. Erê Seyda. Temaşevanê me got diya min astim e ev ji bo ew kê nefes tupî te dî îstîmal dikin. Ma ew zerar didê rojiyê an na Seyda? Wela Wehbe Siheylî dibê ew zirar dide rojiyê çimkî di wextê de ew dikî cism e. Lakîn Husamedîn bin Efane dibê min ji doxtora jî pirsiye, doxtora gotiye naçe mîdê di boxazê de diçe ser kezebê û nefesa însan distîne dibê kare rojî bigire, min ji doxtora jî pirsiye gotiye kare tişkî nabe. Belê Seyda. Temaşevanê me dibê ev dewlet milet misliman e lê belê qanûn ne li gor qanûnê îslamê ne mirov dikare ji ciyekî wisa re bêjê çi? Wala Îmamê Henîfî, Îmamê Şafî dibê memleketkî ku bû îslamî indî nabe daril kufr. Darülharb. Ew Darülharb çênabe Darül Îslam e. Lakîn Îmamê Îmam Muhammed, Îmam Yûsuf mesela ew dibên hinkî van alimê esrê dibên memleketkî ku ewka wî, yûnetima wî, qera mehkema wî ne bi Îslamê be Darülkufr e. Lakîn mesela Darülharb e. Darülharb e yanî. Darülkufre îcarê mezhebê Îmamê Şafî, Îmamê Henîfî daha meriv ew dike yanî. Yani Îmamê Şafî, Îmamê Henîfî dibê memleketekî ku kete destê Îslamê de miletê Misliman. Indî nabe darülkufr. Miletî bibe kufr. Bi mehkema wî bi li ser kufrê be jî dîsa darülîslam e. Belê Seyda. Seyda ev carna mesela em bêjin hinek alişverişekî dikin. Û wisa depozîto didin. Veya navê çi dibêjin? Mîsalen em bêjin qapora didin. Qapora didin. Ev qapora pey ku yani hukmê wê çi yani? Mesela di vê ticareta hanêkê de ew boşê diçê. Ticaretê de ku ticaretê de be qapora li gorî heft mezheba gere dîsa bê dayîn ji xweyî re. Yani gava lev nekir. Gava li hev bikin jî wexta ku mesela kirêya xwistan qapora gere bê dayîn ji xweyî re. Belê. Îcarê ku mesela li hev nekirin, mesela milet mêrik qapora dide û dibê tê ev qasa derî ji ma çêkî, pencere çêkî ya filan çêkî û ew jî wexta ku çêke, wexta ku çêneke jî mesela ev ya zirar bibîne mezhebê Îmamê Ehmed bin Henbel de ku mesela zirar bike kare wê qaporê nede. Lakîn di heft mezheba de gerek qapora bê dayîn ji xweyê wî re. Qapora ne diqarşî dike. Lakîn ku xweyê îş sahibî zirar bibîne kare qaporê nede yanî. Belê seda. Selam sada we hebe em ê her nav birekî Xêrê inşallah em ê we vegerin. Seyda temaşevanekî me gotibû mukellef ji kî re tê gotin? Yani filan kesê anekê mukellef e. Yani şertî wî çi ne mesela gereka çi tê de hebe? Mukellef gerê însan balix be û eqlî be. Însanekî ku heta balix nebe ne mukellef e yanê 15 salî yaxud mesela berî 15 salî 12 salî de 13 salî de 14 salî de balix bibe û eqlî be ew mukellef e. Tabî musulman jî bî. Û musulman be jî tabî mesela ew mukellefê bi tûnî teklîfa emrê Xweda li serê heye. Yanê mesela emrê ku li ser mezina heye, li ser însanê ku di binî emrê Xweda de li ser kê emir hebe, li ser wî jî heye ku mesela balix bû û bi eqlî be ew dikeve binî teklîfa Xweda mukellef e, ew jî re tê gotin mukellef. Baş e, Xwedê ji xwe razî bî. Sada we hebî. Diyarbekir, temaşevanê me li hêviya me ye. Alo. Kerem ki bi xêr hatin. Hayırlı akşamlar. Kandiller. Allah razı olsun, sağ olun, teşekkürler. Ee, Seyda bir şey soracaktım da size. Buyurun. Ben terziyim de kendim hani e, mesela yapıyorum. Biraz sesini kaldırır mısın? Ben sesini ben sesini tam alamıyorum. Biraz sesini kaldırabilir misin? Sesim gelmiyor mu? Ee, zayıf geliyor. Biraz daha böyle kaldırsan. Dedim ben terziyim hani e, tadilat yapıyorum. Evet. Sesim geliyor mu? Evet, dinliyorum seni. Buyurun. Ha, dedim ta, e, terziyim tadilat yapıyorum. Mesela bazen erkeklerden gelen tadilatları yapsam e, ne kadar doğrudur? Onu soracaktım Seyda'ya. Evet. Yani erkek mi getiriyorsa bayan getirse mesela erkeğe ait Erkeğe ait bayan getiriyor. bayan getiriyor. Evet. Peki Seyda'ya soralım inşallah. Hı hı, tamam bir şey daha soracaktım. Buyurun. Ee, Şimdi bir kişi var çok hani bir şey üzerine yemin etmiş, yemin etmiş ve onu yapmış. Onun hükmü nedir acaba? Yani üzerine yemin ettiği şeyi de yapmıştır. Evet. Yaptığı şey günah olan bir şey midir? Yani e, günah değil. Hani e, nasıl diyeyim böyle doğru olmayan bir şeyin üstüne yemin etmiş ve yeminini yerine getirmemiş. Yapmış tekrardan. Ha yani yemin, yeminini yerine getirmemiş. Tamam. Evet. Tamam ben onu sorayım Seyda'ya. Tamam. Tamam Allah'a emanet. Selam. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar Allah'a emanet olun. Vanil hevyameya. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bxêr hatin. Xudê ji te re zû xêra Xudê we şanî Seyda. Xwedê ji we razî be min baş bin. Elhamdülillah Xudê we re razî be. Sûrî kem ew Seyda. Kerem kim? Kerem kim lo guhdarî dikir. Camî ke me heye, camiya me mezin e. Ya taziye eviya me, taziye eviya me tune. Ya me qanatê camiyê û heldiye me got me erê arayê tijî kin. Binî gotin me taziye evî qata ser camî be gelo dibe yan nabe Seyda bê Seyda dest xwe. Yani binê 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 camiyê û dixwazin bêxin taziye evî. Bele bele anha camî ye anha camî ye. Em te ibadet dikin ji me got em pêxine du qata qata ser camî qata binî taziye evî dibe nabe. Ê kam Seyda pirsê inşallah. Seyda Xwedê rahatiyê were Ser çava ser çava. Emanetê Xwedê. Hûn çi dibêjin Seyda ev mesela terzî xwîşka me got ez terzîtiyê dikim. Carna pîrek mesela cilê zilamê xwe tînin. Ji bo tamîr mamîrê falan çêkirina wana ki de qey tu mesuliyet Zarar tune. Zarar tune tamîrê de zarar tune. Zilama re nebe muxatab. Nebe muxatab zarar tune. Gerçi Türkçe konuştu. İnşallah Teala Kürtçe anlamıştır. Seyda diyor ki bu terzi bacımız için Seyda diyor ki e, bunda bir mahsur yoktur. Yani erkek elbisesinin getirip tamir edilmesinde bir mahsur yoktur sizin için. E, bir de kefaret Seyda e, kefareti sunde mesela insan ki kusun bu sunda xwa e, bi cîneyîn yani dîsa xirabikê wê wê çi bidê? Însankî son bixwe li ser tişkî û kefaretê sondê mesela sonda xwe bi cî neyne ew ê ya kolekî azad bike zaten ana kole tune. Ya ew ê deh merva têr bike serê sibê û êvarê ya jî wê deh merva bi cil bike. En tiştê rehet ew e ku cil li wan bike. Deh merva her yekî mesela atlêtkî ji wan re bikire, her yekî ya gomlekî. Her yekî mesela tine be gorekî ji wan re bikire dibe ew. Mesela ku têr bike gere mesela nabe ku here mala xwe û Li wê derê yêmek çêke wan têr bike. Mesela gere yêmekê hişk serê sibe û êvarê bide wan ku ew ji xwe re çêkin. Ev kefaretê wê belê sêda. Ev kefaretê sondê ye. Ku vana jî nikaribe wê sê ro rojî bigire, ew ê kefaretê sondê ye. Baş e sêda Xwedê ji we razî bê. Ev temaşevanê me got tazîya viya me tune ye û camiya me jî mezin e. Ku em binê camiyê bêxin vêga halê hezir îbadete xane ye. Ku em bêxin taziye evî ma çi çê dibe çê nabe. Ku tuwaleta tê de çênekin. Tiştê pîs tê de çênekin dibe. Camiya xwe diqat bikin, binî teziye evî, serê jî camî çêdibe tişkî nabe. Belê seyda. Xwedê ji we razî bê. Wanê temaşevanê me li benda me ya. Alo. Eslam. Bi xêr hatin. Sax bî ez xwe mamantê Xwedê be. Estağfirullah. Xwedê ji we razî be inşallah. Kerem kim ser çava. Ez xwe min got em Seyda Sûrîkî pirs kin eceba meha Remezanê tê em vê gavê de fitrê xwe eşya olarak bidin. Yani fitre û dixwazin berî Remezanê bidin. Yani niha meha vê meha Remezanê 15 roj maye. Em vê 15 roj ewiltir fitrê xwe bese bêjim xurme veyota hîngiv veyota dimis bidin. Belê. Ê kam seyda pirstin inşallah baş e? Debaz dibe şuna fitra da debaz nabe. Tamam em ê seyda pirsin. Baş e? Amanetê Xwedê Xwedê rehetî bide. Amanetê Xwedê bim xêr û selamet bim Xwedê rehetiyê bide inşallah. Çanakkale Gelîbolu bi xêr hatin. Alo Çanakkale. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Seyda Sûrikê me ye te sual kim xêra te be. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Seyda mêrik diçe qirêdî dikişîne pê îş dike. Erê. Ondan sonra dibe eva normal e. Yê dinê diçe perê xwe ya din jî faîzê dike dibe eva faîz e dibe eva heram e dibe. Di vî sûriya çi dibêje ez xulam? Ji faîzê re dibe heram e, ji qirêdiyê re dibe normal e. E belê. E ka em seyda pirsin. Em seyda pirsin inşallah baş e? Emanetê Xwedê bi. Belê qirêdî dikişîne. Belê kerem kir filan. Dengê televizyona xwe ji bo ku te negirtiye dengê min û te naçê hevdû. Min televizyon qapat kir ez filan. Tamam. Tu dibêjî yekî ji qirêdî kişandiye, ji qirêdiyê re dibe normal e. Belê. Ama ji aliyê dîtirê ve faîzê re dibe faîz heram e. Dibê ez perê xwe ya tirmî şê faîzê kim heram e normal qirêdî bikişînim normal e dibê. Tamam. Ka em ê sêda pirsin wê çi ji me re bêjî. Pey xatirê we ez xulam xwe der heşê. Şeva mênê xweş, emanetê Xuda bim, xêr û bi silamet bin inşallah. Seyda, evî temaşevanî got 15 roj baye Remezanê de. Em ji vê gave ji pêl fitra ve mesela xurma hene veya xwe te hinguv veya xwe te bûna ber tiştê heyî ku dibê fitra em ji vê gave bidin çê dibê. Yanê di mezhebê Îmamê Henîfî de berî Remezanê çêdibe. Lakîn di mezhebê dinê de her sê mezhebê dinê berî Remezanê çênabe. Mesela fitr, zekatul fitrî. Îsnada fitrê, zekatê tê dayîn bal fitrê ve. Însan rojî girt û fitirî Kare zekata fitrê bide. Mesela berî Remezanê nabe. Îmamê Henîfî gotiye dibe, ew jî mesela zeîf e. Mesela Îmamê Malik, Îmamê Ehmed dibê du ro berî îdê kare bide. Yanî zekatul fitr wexta ku êvara îdê ku fitirî Hindî kare fitra xwe bide. Gereş xwe roja îdê jî mesaj roja îdê teexîrtir neke. Mezhebê Îmamê Şafî dibê di serê Remezanê de roja ewilî jî bifitire kare fitra xwe bide. Çimkî tê gotin zekatul fitr. Lakîn mezhebê Îmamê Malik, Îmamê Ehmed bin Henbel dibê di ro berî îdê kare bide. Zêdetir nikare bide. Mesela Îmamê Şafî eseh ew e ku êvara îdê fitirî hê wacib dibe. Ku êvara îdê yekî berî êvara îdê bimire fitira wî nayê dayîn. Mesela ku êvara îdê fitirî indî Kî li heyatê be fitra wî tê dayîn. Wî wextê em ji vî temaşanê temaşevanê xwe re bêjin bê Remezanê gava te roja ewil te rojî girt êvarê dikarê fitrê bide heta îdê. Yanê mesela berî Remezanê nede. Berî Remezanê nede. Hene çi qeder Îmam Henîfî tiştê wisa gotibê jî. Nede. Belê seyda kan temaşevanê xwe hildin Stenbolê. Alo. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Hoş bulduk abi. Buyurun. Ee, hocam şimdi ben ticaret için aldığım bir arsaya zekat düşüyor mu? Ticaret için arsa. Evet hocam. Tamam Seda'ya soralım inşallah. Ee, sen sen Kürtçe anlıyor musun cevabı Kürtçe verse? Anlıyorum abi anlıyorum. Tamam. Tamam. Başka var mı sorun? Bekliyoruz inşallah. Hayırlı kandiller. Sağ olun. Size de Allah razı olsun. Allah-u Teala ibadetlerinizi kabul etsin inşallah. Ee, Antep'ten, Gazi Antep'ten. Alo. Selamun aleyküm hocam. Aleykümselam ve rahmetullah. Bkhiraten. Seydam e, geceniz mübarek olsun. Hakkını helal et. Ben e, Kürtçe de biliyorum aslında tam çeviremiyorum biraz. E, mümkünse Türkçe söylemek istiyorum soruyu. Türkçe, Türkçe diyorsun cevabı verelim. Evet hocam. Peki inşallah. Türkçeyi biliyoruz. Buyurun. Seydam e, e, şimdi e, ben e, bir e, arkadaşımız aslında bir nevi aslında akrabamız da sayılır da bir dönem biraz para para vermiştim. Seydam. Evet ben seni dinliyorum. Buyurun. Ha, dinliyorsunuz tamam. Para verdim. Şimdi e, biraz ödemede e, sıkıntı yaşıyor. Ben de e, şimdi şey falan yaklaşıyor Ramazan e, yaklaşıyor. Aslında e, zekat niyetine onu sayabilir miyiz? Yani Anladım. e, onu e, o borcu silip de onu biz e, zekata sayabilir miyiz? E, anlatabildim inşallah. E, Anladım, anladım. Bir de hocam bir şey daha soracağım Seyda. Aklını helal et. Çok kısa o da. Buyurun. Seyda yatarken e, Kur'an-ı Kerim e, dinleyebiliyor muyuz? Mesela diyelim yatağıma uzanıyorum, e, Kur'an-ı Kerim'i açıp yanıma bırakıp e, işte o halde uyuyorum ya da. O şekilde Kur'an-ı Kerim'i de dinleyebiliyor muyuz acaba? Bir sakıncası olur mu? E, aklınızı helal edin. Allah razı olsun size. Allah sizden de razı olsun. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun. Sağ olun hocam. Sizin de inşallah. Allah razı olsun. Seyda e, temaşevanê me e, dibê hinek li vada hene krediyê distînin e, mesela ji vê re dibê normal e lê belê ji faîzê re ji bê faîz heram e ferqa krediyê û faîzê çi ye ji ev tu? Ana peyxemberê me heqê faîzî re dibê le'antullahî ala men e'taha ve ala men ekelaha ve ala şahidi vel mesela ve ala şahideyni vel şeyî mesela le'netê xwendiye li ê ku faîzê dide, ê ku dixwe, ê ku şahidiyê dide, ê ku katibiyê dike. Heta kulluhum fîl îsmî sewaun. Pêxemberê me divê tev di gunah de misêwan e. Lanetê li wan xwendiye. Mesela ê ku faîzê bide, ê ku bistîne. Ê ku bixwe, ê ku bide. Îcarê mesela qirêdiyê de diçe faîzê distîne. Faîzê mesela dide yanê bi qirêdî qertî. Îcarê mesela qirêdiyê ew e ku faîzê bi qirêdî bê faîz tune kî. Mesela ferqa wî û faîzê dayînê ferq tune mesela. Di vî de mesela gere faîzê neke. Mesela pêxemberê me Xweda di Quranî Kerîm de mesela herb îlan kiriye bi ê amela faîzê bike. Ve în lem tef'elû fe'zenû bî herbin minellâhi ve resûlîhî. Eger hûn terk nekin, hûn îlana xwe bikin bi herba bi Xweda û bi Resûlê Xweda re. Yanî mesela çi dayîn be, çi stendin be, Pêxemberê me Xweda di Quranî Kerîm de îlanê herb kiriye. Baş. Ji Wanê du heb temaşevanê me hene. Alo Wan. Alo selamun aleyküm. Aleyküm selam xêr hatin. Zeydan hayırlı akşamlar. Allah razı olsun hayırlı akşamlar. Seydan ben şey için aramıştım. Ee, evli iki çocuk annesi e, boşandığı zaman nafaka helal düşüyor mu düşmüyor mu? Kimin nafakası? Çocukların mı annenin mi? Çocukların annenin yani koca bakmıyor. E, boşanmış evindedir. Çocuklarla ba- bakmakla mükelleftir. Ama e, nafaka ne zamana kadar düşüyor veyahut da nafaka helal midir? Soralım inşallah Seyda'ya. Tamam Seydam Allah'a Allah'a emanet olun, selametle kalın. Dîsa Wanê. Alo. Alo Van. Van ikinci e, izleyicimiz Van. Alo. Belli. Peki Van düştü. İkinci Van. E, Seyda arsekekî ku ji bo ticaretê hatibe standin zekat lê dikeve yan nakeve? Zekat lê dikeve her sal qîmeta wî çi ye gerek qîmeta wî hîsab ke qirqten bîr zekata wî bide. Ji bo tîcaretê eynî wek malê marketê ye. Çawa malê marketê salê carkî zeka lê dikeve, ersa ku ji bo tîcaretê hatibe stendin ew jî salê carkî zekat lê dikeve. Tamam Seyda. Temaşevanê me yê dîtirê dibê mesela deynê min li yekî ye û îmkana yê tune ye bide. Ez wî deynî bêxim zekat û ke'ennehu di ber zekatê de hesê bikim a çêdibê. Wala mezhebê Hesenê Besrî, mezhebê Eta, Eta bin Rebah gotine çêdibe. Lakîn bi tûn mezhebê dinê dibên çênabe. Gere jê bistîne û bidê kê bê ber zekatê de. Mesela heta bêje bide min ez ê zekat olarak bidim te jî çêdibe. Lakîn ku wisa ew ku bike mesela Bêje hema li ber zekatê de çênabe. Mesela wî wextê divê hal bike. Mîsalan divê o zaman hinek pere bidiyê de. Wî pereyê bêjî careke dî bê ka bide min. Weke ku heqê xwe dayiye de. Erê mesela bê asta viya zekat û piştî ku dayikê bîde ka perê min bide min. Deynê min bide min. Tamam. Bu şekli ancak kar bike. Ve illa çênabe. Çênabe. Baş e Seyda. Dîsa dibe ku insanekî raz razê xwe dirêj kî û Qur'anê mîsal telefonê de guhdarî dike ve ya xwe bi şeklekî Tişkî nabe. Pêxember aleyhissalatu vesselam ketiye nav ciya û xwe dirêj kiriye û Qur'anê xwendiye. Şimdi bu Türkçe istemişti Seyda özür dilerim. Borcu zekat olarak vermek mezhep imamlarının hemen hemen hepsi olmaz diyor. Ancak ondan parayı alıp tekrar verirse Verirse. O şekilde yoksa sen mesela onun yanında para zaten vermemiştir. Sendeki param zekat olsun o şekilde olmaz. Olmaz. Bir şekilde e, alması lazım. Ondan sonra devretmesi lazım. devir vermesi O bu şekilde mesela yanlış söylemedik. Diğer taraftan yatarken veya uyurken e, mesela uzanırken Kur'an dinlemek Seyda onun içinde bir mahsuru yok. Bir şey olmaz. Dinleyebilir. E, Pîrekekî ku hatibê berdan zarokê wê hene Seyda e, di vê duruma hanêkê de nefeqa pîrekê heye tune ye ya zaroka çawe Seyda? Nefeqê pîrekê di mezhebê Îmamê Şafî de ku bi sê telaqa hatibe berdan nefeqê wê tune. Mezhebê Îmamê Henîfî de heta sê meh idê wê biqede nefeqê wê heye. Mezhebê Îmamê Şafî de ku bi telaqkî hatibe berdan, bi du telaqa hatibe berdan heta idê wê biqede me nefeqê wê heye. Lakîn nefeqê zarûka heta 15 salî bibin nefeqê wan heye. Pistî bavê de wacib e. Belê li ba diya xwe jî bin bav mecbûr e bide. Gava ku bixwaze. Wacib e nefeqê wan bide. Belê Seyda Xwedê ji we razî be înşallah. Seyda misada we hebe em ê bernama xwe li vê derê bi dawî bikin. Tamam. Temaşevanê hêja em îro careke dî hatin dawiya bernama xwe. Lê belê berî ku em bernama xwe bi dawî bikin Gelek temaşevanên me ji bo nexweşê xwe, ji bo zarokê xwe, ji bo îhtiyaciyê xwe dua xwestibûn û em hêvî dikin ku weke her şevî em di meha Şabanê de ne dua meqbûl in înşallah teala îşev jî ji wan şeva bê û em dibêjin ya Rabbî nexweşê Mislimanan re tu şîfayê bişiyêne. Ya Rabbî tu ji Xezzeyê re alîkariyê bişêne. Ya Rabbî tu birayê me yê Xezzeyê muzaffer bike. Ya Rabbî tu wê izzeta wana kê daîm bike û tu Îsraîl zelîl bike. Tu Amerîka, Trump, Ya Rabbî bê te çawa Firewn te helak kir, bê te çawa Nemrûd helak kir, bê te çawa bi quweta xwe gelek cara wan qewmê zalim helak kiriye, ya Rebbî tu bi hurmeta van şevê mubarek kê, tu van Firewn û Nemrûdê vî zemanî jî helak bikê, tu wan rezîl bikê, tu Mislimana ezîz bikê, tu Xezzeyê azad bikê, tu xwîna şehîdê Xezzeyê ya Rebbî bêxê wesîla azadiya Qudsa pîroz û ya Rebbî Tu li me werê rehmê, tu li zarokê me werê rehmê, tu li miletê me werê rehmê, yekîtiya me, biratiya me, huzûr û selameta alema Îslamê tu zêde bike ya Rabbî. Va fitne û fesadiyê hanêke di nav alema Îslamê rake ya Rabbî. Lewra em zanin ku izzeta me bi yekîtiya me ya û bi îtaa emrê te ya Rabbî tu va nake bi me xweş bike. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa alihi wa sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tevde bimênit xêr û xweşiyê de heta bernamekî dîtir.